Sala 2011 dema ku xwenîşandanên xelkê Sûriyê li dijî hikûmeta Beşar Esed dest pê kir, nedihate xuyakirin ku şerek navxweyî di wî welatî de serî hilde. Lê paş destpêkirina şerê navxweyî, pêşbînîkirina şerê welatên bihêz yên navçeyê qet nedihate bawerkirin. Lê niha vê gavê pirsgirêkên Sûriyê wereng aloz bûne ku Serokwezîrê Rûsyê Dmitriy Medvedov pêşbîniya şerê sêhimê cîhanî dike ger bêto Tirkiye û Siûdiya destêwerdana serbazî li Sûriyê encam biden. Di rojên derbasbûyî de axiftinên berpirsên Tirkiyê mîna polek agir in. Hevdem topxaneyên Tirkiyê dest bi bombebarana hêzên YPG û navçeyên Bakurê Helebê kirine û ew pêngavên Tirkiyê zêdetir ji her demê egera berfirehbûna agirê şer dêxine rojevê de, ger bêto civaka navdewletî rêçareyeke baş peyda neke. Çavdêr jî dibêjin, destêwerdana leşkeriya Tirkiyê ji aliyê Rûsî ve bêcihab namîne. Sala 1914 di kelekela Şerê Cîhanî yê Yekem Împeratoriya Osmanî hindek ji axa xwe ji dest da. Enver Paşa û Tel'et Paşa, du zelamê karbidestê wê demê yê Tirkiyê, wisa difikirîn ku ger piştewanê Almanya di şerê dijî Rûsya bin, wê demê paş serkeftin di şer de ne tenê ew pişka axa ji destdayî dizivirînin, belku dikarin heybeta ji destçûya Împeratoriya Osmanî vegerînin. Di 29 Mijdara 1914 Tirkiyê yekemîn êrişa serbazî li hember Rûsyê encam da û paşanê jî şer berfireh bû û di sala 1915 li navçeya Qefqaz hêza Tirkiyê tûşî dorandinek mezin bûn. Li wê demê Rûsyan jî li dijî Tirkan piştewaniya Ermeniyan kirin. Tirkan jî digotin xeyaneta Ermeniya bûye sedema dorandina Tirkiyê û li ber hindê plana veguhestin û jînosayda Ermeniya cîbicî kirin. Di niha de rewş gelek mîna sala 1914 e. Tirkiye û Rûsya navbera wan têk çûye. Tirkiye ji aliyekê dixwaze bi xurtkirina alîgirên xwe li Sûriyê hejmûna xwe di navçeyê de bi quwet bike û heybeta Împeratoriya Osmanî ji bo Tirkiyê ve bizivirînî û ji aliyê din ve dixwaze pêşiya çêbûna hikûmetek Kurdî bigire. Her wekû di sala 1914 Rûsya li dijî Tirkan piştewaniya Ermeniyan kir, di niha de Rûsya li dijî Tirkan piştewaniya Kurdan li Bakur û Rojavayê Kurdistanê dike. Di sala 1914 ew e Tirk bûn ku şer li dijî Rûsyan dest pê kirin. Di niha de jî destpêkirina şereke din girêdayî bi helwêsta Tirkiyê maye. Yanî gelo Tirkiye amade ye hêzê bişîne Sûriyê her wekû çawan demeke gefa destêwerdana leşkerî dike. Di şerê Rûs û Tirkan rast e Ermenî qurbaniyên mezin bûn, lê Tirkan jî ne tenê bi çi armancê xwe negiheştin û heybeta Împeratoriya Osmanî nezivirandin, belku bi awayekê lawaz bûn ku çend sal paşanê jî Împeratoriya Osmanî hilûşiya. Di niha de jî di egera serhildana şer xuya nake yê çi ber Kurdan bikeve. Lê hindek ji neyarên Erdogan dilgiranê wêne ne ku Tirkiye hind lawaz be ku ewa di salên çûyî bi dest înaye ji dest bide û li ber hindê ye Hesen Cemal, rojnamevanê navdarê Tirkiyê hişdarî dide Erdogan ku bi ciyê ew ê ku bîra şereke din bike baştirîn rêçare ew ye ku pêvajoya aştî digel Kurdan dest pê bike. Hindek dibêjin ger Tirkiye destêwerdana leşkerî li Sûriyê encam bide wê demê dorandiyê mezin di şerê Sûriyê de dibe.